Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em îro mêvanê gundê Qijlê ne. Gundê Qijlê girêdayî navçeya Amûdê ye. Gundê Qijlê navekî bi rastî jî yanî navekî ecêb e. Ka werin em bi hevdû re derbasî gund bibin cem dayikê xwe. Ka çima navê vî gundî bi we Qijlê li benda me bin. Em ê bi hevdû re derbasî gund bibin. Merheba. Ehlen û sehlen ser çava. Çawa yî tu baş î? Sax bi Rebbî, Xwedê Rebbî we bistirîne ji qede û bela û şixulê we bimeşîne. Hûn bi xêrê hatine, hûn çawa ne, hûn rehet in, baş in Kerê navê xwe bidê naskirin em ji temaşevanan. Wele Ezîza. Ezîza Mihemed Seîd. Ser çavên ser çavên. Sax bi Rebbî. Sax bê. Yadê jî nas bikin. Merheba yadê. Ehlen û sehlen ser çava saxiya we û rehetiya we. Xwedê we Rebî Xwedê tava we li erdê nexe îşallah. Xwedê we bikin mexsed û mirama îşallah. Û rehetiya we saxiya we ez xwazin. Yadê navê te bi xêr? Navê min Şêxa ye. Ser çavê min yadê. Çavê te herda starê. Saxbê gelek spas. Ez herim cem hevala xwe ji wê jî nas bikim. Merheba. Here ser çavan hevala delal baş in sax bê. Hûn çawa ne? Sax bê gelek spas. Tu jî navê xwe me temaşevan e. Navê min Şehnaz Yûnis Mîrzayî. Wey ser çavê. Nav dimê bê înşallah. Ji xwe ez herime cem hevala Ezîze. Kerem ke vê jî bigire. Ya ehlen û sehlen ser çavî hûn belkî bi xêrê hûn bi xêrê hatinê hûn çawan hûn ser çavar hatinê Xwedê şixulê we bimeşînê. Wallah eydê em eydê sibeha radibin em ji xwe li mêj dikin. Kêfa te zêde ji eydê re tê tu çûyî cem eydê. Em ê ji eydê dest pê kin naxwe. Erê ma ne te eydê. Kerem ke hema ser eydê tu çi zanibî. Em radibin em li mêj dikin û çî dikin û em şekrê xwe dikin kîs û em derin ser mezel ser miriyê xwe û ser fatîha dixwînin û çî dikin û şekra din zaroka û em tên malê û em Eyd û xwe li derin û tên û tên cem me û mêvanê me tên. Erê welleh hûn ser çavar hatine ya ehle û sehlen. Xwedê şixulê we bimeşîne îşellah we neheyirîne Rebbî. Hema em maykê hinekî nêzî xwe bike hevala Ezîze hewlo. Te behsa eydê kir hûn şekir dibên ser mezel hûn çin ser mezel jî hûn piştre dest bi çêkirina eyda xwe jî dikin. Erê welleh çêkirina Dema eyda berê xwe. eyd zaroktiya te de Eyd çawa bû? Wexta tu zarok, eyda we yî wê demê çawa bû? Berê em biçûk bûn, me digot Xwedê kînga bibe eyd. Em radibûn, kêfa me dihat û me dilîst û em diçûn nav zaroka û em şekra digeriyan û li eydê digeriyan. Erê welleh wilo em kêfxweş dibûn yanî eyd bû, zarok bûn, digiyan hevdu. Erê welleh aneka jî em radibin û em li mêj dikin û em derin ser mezel û em tên. Îca em firavînê çêdikin, mêvanê me tên û çûn û hatin heye û em şekira didin zaroka û mêvanê me tên. Erê welleh hûn sax bin, hûn ser çavan hatin ya ehle û sehlen. Eyda me gelkî xweş e rojiya me û remedana me jî Xwedê qebûl bike înşellah erê welleh xweş e. Înşellah em jî ji heve cejnê ez bêjim sibe yan jî demê pêş de Eyd wê bikeve rojê germê de jî. Yanî cejna me îsal weke cejna meha Remezanê bi rastî jî rojê wê nakê gelkî xweş bû, di meha zivistanê de bû hem jî dinya hînik bû. Yanî zor zehmetiyê we îsal dîtin çawa bû hema hinekî maykê jî bi ser devê xwe de bibe. Îsal welleh gelkî xweş bû îsal maşallah rojiya îsal gelkî xweş bû welleh gelkî xweş bû Xwedê qebûl bike Rebbî înşallah. Xwedê şixulê we jî bimeşîne we neheyirîne înşellah. Em jî spasiya te dikin, em dibêjin ji niha ve cejna we pîroz be. Hûn hemû cejna bi kêfxweşî derbas bikin. Sax be gelek spas. Heya de. Ji xwe hevala Ezîza jî behsa eydê kir, eyda Remezanê. Em ji we jî pirs dikin yadê. Weke di gundê Qijlê de. Ji xwe di serî de meha Remezanê yanî we hino hino we gihande heta êvara eydê jî. Heta roja me ya îro jî û demê berê jî eyd zor zehmetiya eydê çawa bûn bi we re, we çi hazirtî jê re dikir. Te dî digotin dema berê ne weke îro xweşî û rehetî û kehrebe û ev tiştê wilo yanî zêde nebûn. We ji bo sibha eydê we çi hazirti Xwedê siba eydê em radibûn ser xwe, me kar marê xwe dikir, mêja xwe dikir, me hezrê zaroka eydê dikir û em çûn ser mezel û em dihatin û zilam digeriyan, zaro digeriyan, eydaniya me dikirin, me eydaniya wan dikir û şekirê xwe raştine û dimeşiyan. Û em çûn ser mezelê xwe jî me şekir li ser mezel diwezian zaro maro lê vedihewyan dixwarin dibirin û Xwedê eyda me gelkî xweş bû û eyda me berê jî xelkê xwarin çêdikir her malekê xwarin bi rêz dikirin her kê keçik lê dixistin û diçûn eyda berê wilo bû. Ez ser bêjim mal bi mal digeriyan. Dila me Niha ew xwarin wilo maye? Na, nemaye, ew xwarin nemaye. Şekir tenê maye û wê bên wacibê xwe bikin û wê eydaniya cîranê xwe bikin û gundiyê xwe bikin û rajin şekirê xwe û dimeşin û eydaniya xwe dikin û dirin. Û xwarin xwediyê malê xwarina xwe dixwe. Xwediyê malê xwarina xwe çê dikin, nêvankî wan tê, mesele li hikûmên tên dixwin û dimeşin û dirin, ew jî eydaniya xwe dikin û dirin. Û bi Xwedê me yanî eyda me gelkî xweş bû û rojiya me jî elhemdullah bi xêr û bereket bû, nimet bû, xweş bû û Xwedê ez ji wan bi xêrê binivîsînê, Xwedê ji wan bi hesenata binivîsînê û ê kir û ne ê girt û negirt Xwe Teala ji wan jê mehrûm neke. Û Xwe Teala gelkî xweş bû û gundiyê me em elhemdullah em giş baş in, xwe û birên hevdûnê yanî ti kêmaniya gundê me tune yî. Yadê ez ê ez ê çim cem hevala xwe jî û ez ê car dî. Xwedê we rebê Xwedê we neheyrînê çi mexseda dilê we Xwedê bi cî bînî îşellah hûn bikin dû tenga îşa ji we bifireyî û meta xwe gişî hûn jî. Amîn yadê. Saeta we xweş Xwedê teala we bistê Gelek spas ez ê vegerim cem we yadê. Ji xwe em werine cem te jî karê vê bigirê. Ya dê wa jî eyne ser ziman hinekî me ser mijara eydê me nîqaş kir yanî eydê berê û eydê îro. Eydê berê çawa bûn û eydê îro çawa bûn ya dê jî tiştê yanî ser ziman û eve lema Ezîza jî yanî ser ziman. Em ji we jî pirs kin weke gundê Qijlê. Yanî bi rastî em dibêjin gundê Qijlê em bes em nizanin çend eşîrê in, em nizanin dayikê me tê de çi kar kirine. Yanî hiseta te yî karî di vê gundî de em naskirina te ji eşîrê di gund re dikaribê bêne ser ziman. Ewilî me got gevekînî, dorê sûrgiçînî, dorê xebizbinînî, dorê mihacirên, dorê mihelmînî, dorê omerînî, dorê azîzînî. Dorê me adin wala ji bîra min çû bê adin kî bû. Muhacir min got. Heşt eşîrê xwe di vî gundî de jiyan dikin. Û jiyana berê. Gîte navê eşîra got westayê. Jiyana berê ji a ana xweştir bû. Berketa berê hebû, tîfaqa berê hebû, dostayê û muhebiya berê pir bû. Te herî çê dikir, ehlê gund giş dihatin li ser wê heriya te diciviyan, di saetkê di ser xaniyê te giş diseyandin. Dawetek çê dibû, giştik bi te re alîkar bûn. Ya bes tifaqa gundê me heta niha jî ji alî daweta di û eza di yek e. Eza çê dibe em giş bi wacibê xwe radibin, em eza xwe radikin. Ehlê gund giş pê re bi xwedî eza re radibin. Dawetek çê bibe giş bi tifaq in, giş pê re bi kêfxweş in, dirin daweta wan dikin û vedigerin. Dibe sibe dîsa dirin ji bo ku zaver dibarikînin. Yanî em heta niha bi adetaya di gundê Qijlê de pir xweş e. Em wek malekê ne yanî çîk li cem me dûcadî yanî ev çîka tifaqê ji name re nebûye. Tifaqê jî pir. Ez pirsê xwe ji Yadê jî bikim. Kerem bike. Yadê ji xwe Hevala Şehnaz navê heşt eşîra got. Na, belkî nav nedî jî hebûn, ema me jî xwe di ber re kir me ne ji navê eşîrê dî jî bêjê. Zêdeyî heşt eşîre di vî gundî de hene yan jî heşt in. Ewilî geveka eşîra wan li gundê û dorê mahcirên û dorê hebizbinînin û dorê sûrgiçînin û dorê azîzînin û yanî di vana de ez di gund de yanî ez dimbala xwe ji van û herbînin evanan in û û mihelmînin evana eşîra wan ev in. Ev bûn ne. Erê erê. Ya dê gundê Qijlê ev ji kengî ve eva bûa, kî ev nav lê kiriya? Ger bê heme tiştê li ser zanibê. Ez zanim tu ji gundî jî ji ber. Qijlê ewila wê ez ne li gund bûm. Ez ram dera wal we bikim. Em zarok me hatin gund tiştê me li ewila gim hat tê bîra me li gund ev tiştêk me dîtî em ê ji we re bêjin. Ewila gund muxtarê gund bavê Silêman bû mora muxtar destê wî de bû. Dorê Evdiqadirê Dirbo bû yanî çîka dîfaa gund dikir û dorê jî mesela gund ê hevzilamê mezin tê de bûn gişa a hevdû dikir tifaqa wan hebû yekî neda ser devera yekî. Û Xwedê yanî gundê me heya niha şikir ji Xwedê re em gelkî ji hevdû memnûn in û em baş in û me xwe biran in û yanî tifaqa gundê me gelekî xweş e. Ti ez ji warê dora me wek gundê me tunegî. Yadê çima navê bû Qijlê? Berê Qilêa bû. Du Qilêa ca kirin Qijlê. Qilêa çi ye yadê? Qilêa yanî çika hikûmetê yî. Qereqol bû. E. Ya kî bû ya. Hecî Eshel vê de bû berê. Ya Tirka bû. Ê qey a tirka bû. Ez ti vê wextê wedê ez rabim di wê wextê biçûkaniya xwe de ne li vir bûm. Ez ne li vir çêbûm. Ez û ca xwe û birê xwe em ji Tirkî hatin vir û ja tiştê tê bîra min ev li gund ev tiştêk me tê li gund bû ev tiştê çêbûyî ez ji wir dibêjim. Yanî ev navê Qijlê bi navê Qereqolê kirine Qijlê. Erê ew erê ewlê Qirêa bû do kirin Qijlê. Qirêa bû Qijlê. Eh. Ê temam ya dê bi rastî jî navne dîrokî di va gunda de hene. Dîkê, Qijlê. Yanî ev gundê vê dê hemî jî bi rastî mehneke xwe çane çîqê. Yanî hê risqê me neçoyî gundî. Eme em dimeyzênin yanî di vê herêmê de navê hemî gunda jî yanî nav ne ecêb in. Erê min ez hevala xwe dibêjim Çenaxçîkê yek. Dîkê di do, Xasê, Xasa Hesenê Elî sisê, Çetelê ê Suaniya Êzîdiya bû ev çar. Evana ez ciwarê dora me ev in vanan in. E. Silavê me jî ji hemî ê ku di wa gunda de ê me ayîne ser ziman jî ê xwe me negihandiyê de jî yanî li me temaşe jî bikin em qala navê gundê wa dikin jî em kêfxweş in bi serfirasî û înşala gundê min neçûnê de jî em ê herin ya dê. Saeta we xweş Xwedê we re bê Xwedê we neheyrîne û înşala hûn ê bigin mexseda xwe û înşala Teala em ê ferhekê ji we gişar çêkin û ji ometa Muhemed gişî re jî û ji we re jî. Hûn sax bin. Tê dîkê malê gurênê tê çi bikê. Te gozê ferhekê ji we hemiyar çêkim. Min got ferheke îşa ji wer çêbide. Înşallah dîkê Yanî kêfa we bê û em ê giş kêf bikin. Em ê giş kêf dikin. Em û yadê jî mê dîkê malê ji temaşevana re ser jêkin û em ê hemî bi hevdî re şahiyê çêkin. Gelek spas. Tifaqê nava xwînê Xwedê bi xêrê bike înşallah. Temam yadê. Em dixwazin em giş em bibin xwe û birê hev. Yadê pirsa mî dîk ez ê dubara. Dayik wexta ku li malê bûn Mêvanê dihatin timî digotin zarokê xwe her pey dîk bikeve. Na? Ev tişt cem we jî hebû. Cem me jî ev hebû. Digot nêvanê me hatin dizî digotin. Digot her dîk bigire. Digot cihê nêvan hene digotin dizî digot her mirîşkê bigirin dîk bigirin me şerjê ki nêvanê me hatine. Ji ber wilo min jî got çima dayikê nedigot mirîşkê ji ber mirîşkê jê re hêk dikirin. Na? Erê qîmişê hêkê Digot dîk bigirêne. Digot dîk bînin got dîk hêk nedikirin. Digot her bîn la digot bila nêvan nebihîzin û nebînin dizî digirtin û şerjê dikirin. Erê walla. Temam ya dê Saeta we xweş. Di dawiyê de dixwazî silavê xweş kîr bişiyêne ya dê kirin. Silavê min li we gişayê û Xwedê we gişa re bê û saeta we xweş û Xwedê we re bê û Xwedê we neheyîne û bi xatirê we û ser çavê me ratine. Spas ya dê ser û çavê te hezar salî bin. Te jî di dawiyê de bixwazî silavê xweş kîr bişiyêne. Gelek spas. Ya ehle û sehlen. Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Em hevne cem Şêhna jî, Şêhna jî helwesta te îtalî, te ji bo yî dayika, ji bo yî meha Remezanê me derbas kir, berê me diro me em eydê jî pîroz dikin bi hevdu re. Te ji bo yî dayikê ku niha îro hezirtiya eydê dikin. Hin kulîça çêdikin, hin jî tezîlatê malê çêdikin, hin jî dibêjin a ew em betilîn kengî wê eyd bê. Yê te tişt kîja re tê bangewaziya te ji kî re heye ji wî ve çike. Kêfxweşiyê bidigişî û ez remezana wan û eyda wan li wan pîroz dikim û kêfxweşî bi her sal ser me û we tevdî derbas bê û ometa Muhammed gişî û ev remezana bê îşallah serkeftin ji me gişa re bê. Înşallah. Em jî Û silav û rêz ji bo we gişa. Gelek spas. Em jî cejna we ji dil û can pîroz dikin. Em dibêjin hûn her hebin, malî ava û Xwedê Teala rojiya we jî qebûl ke û cejna we yî meha Remezanê jî bi hevdû re bi zarokê we re jî pîroz bê û Xwedê Teala cardî rehetiyê û aramiyê bide we. Yadê merheba. Ahlen ser çavên selam sax be Rebî ruhê we sax be. Sax be yadê. Ka hûn çawa ne çi halê we yê. Sax be yadê gelek spas. Yadê em karin navê te nas bikin? Elhamdulillah navê min Selma ye Selma Hemoyî. Ser serê min. Sulasî jî Selma Evdilqadir Hemo. Woy ser çavê min yadê. Ser û çavê îşi Rebî ka hûn çawa ne. Woy sax be yadê em karin hê bêhtir te nas bikin. Yadê xwe bidê naskirin temaşevana, yadê kî ye, çi kar kiriye? Xwedê ma karê berê ca kar mişekel in. Serpêhatiyê me mişekel in ne ji hev dûnê. Ê ê me bi Xwedê ewil em ji ewil de li vî gundî çêbû min bavê min ji ewil de li vî gundî û li vî gundî çêbû min û va ez lê pîr jî bû. Emir Û dirêj bî nisîbê inşallah. me sax bi Rebbî Xwedê emrê dirêj bide we jî Rebbî. Bi Xwedê Xwedê Teala nisîb kiribû mala xezûrê me hadisek bi wan Si'diya li emrî bi wan re çêbû. Bi tiyê min wan re çêbû. Tiyê min jî mersela wî ji bo keçikekê bû çû ji xwe re xwest pîreka wî miribû ji xwe re xwest qîza Smaîlo bû muxtarê emrî bû ji xwe re xwest Miared tune bû. Ê vê taliyê ê qey gelacî çêbû layê apê ket devê rê û tiyê min jî ket eksê. Ji a xwe ve negeriya. Erê got keçik nepirs keçik jî pê re bû. Çû got birevîne mala cîrana pê hisiya. Elmuhim derbekê berra dergîsiya xwe dide vera miradê kesî pê nebe. Tiştê ku ji min re hatî gotin ez ne li wir bûm. Ji min re hatî gotin ez ji wir dibêjim. Û û yekê jî ak cîrana kir hewar hewar yekê berra wê jî dide. Ê cîrana jî li ser holka xwe taliya wextê payîzê radibe işk wî zevt dike navî wî Husênoyê Şipar re. Ê tiyê min jî du devançe pê re ne. Dibê Husêno min berde ez ê te bikujim min berde. Hewlo dibir berra nav nigê wî di. Axir tade li nav nigê wî jî tê. Nav nigê wî re li zikê jina wî çû dikeve şipyanî gule zikê jina wî sar dibe. Jina wî dibin ser textor. Îfada wê digirin. Dibê kê berra we dayî dibê Xelîl e. Xelîl tenê ye. Ka çend heb bûn dibê ew tenê ye. Got heta ber mirinê jî got ew tenê ye. Û jin xwe qala heqiyayê anî mir. Mala xezûrê min ji gund derketin. Û mala xezûrê min jî ne li gund bûn, zilamê min ne li gund bûn. Li ser meşrûa bûn ji xwe pembo bû, baxçe bû, bêçi bû, girtibûn, li ser meşrûa bûn jî. Tiştê hikûmetê û esker girt ser wan jî di xew de bûn. Û zilamê min yanî wê çaxê te dît ne li cem wan bû, 17 salî bû. Ew jî kirin şirîkê wî got birê xwe re bû. Ew jî dan girtin heft meha wê çaxê di hefsê dima. Bi kefalê bêçilo bû hat berdan. Hatin di viyarê re derketin, hatin Şêxnê, gundê ziyaretê. Xwedê nisîb kiribûn ji welatê me wan jî ê bavê min jî yek bû. Mala bavê min Tiziyan bû, ê kalkê min, ê wan jî Baqistan bû, ê kalkê wan jî Baqistan bû. Û em sûrgiçiyê hev bûn jî dibûn meriv. Xwedê nisîb kiribû berdêlî me da hevdu. Îca mala Xezûrê em derketin axir elmuhim geriyan li vê de Şêxnê gundê ziyaretê bi cî bû. Xwedê nisîb kiribû. Ê wê çaxê ne wek aneka bû, ştexalî gotin tune bû. Dê û bav bira çi biqirrandana ew bû, ne keçikê digona û a di dwa jî jîn bilîtana gelkê xort jî nedigona. Dê û bava diecibandin ekterê wê. Wele Xwedê nisîb kiribû gava xwestê got xaniyê cenana denê nû hatin bavê min got me jî fermanî dîtiyê û got em jî derketinê û got ne em ji ewla xwe dibûne xwedî mal û got û em merivê hebin Xwedê jî nisîb kiribû me da hevdu berdêl. Ê du meh neqediyan hikûmet li bavê Luqman geriya. Navî bavê Luqman navê layê min ê mezin Luqman e. Lê geriya Xwedê ê we jî dirêj bike. Lê geriya Reviya çû serê kaniyê gundo gundo heta serê kaniyê derket li wê derê ji xwe re avdan dît. Di vir Hemdûnê peya bû şevekê hat xwe avêt mala bavê me jî li cem mala bavê xwe min got wele got min ji xwe re meşrûe dîtiye dixwazim pê îca got hûn bidin min ji min re bigihînin wê derê îca ji xwe li wê derê bi cî bibim. Bavê min got xem nake law. Rabû bew bê livînê min bê çi hebûn vir di wê di girê de basê mala apê min Ferecê li ser riya serê kaniyê û Amûdê bûn di do bûn. Mala apê Emerê jî li wê derê bû serê kaniyê bûn diçûn û dihatin. Rabû bavê min kirin erbanê li xiradê min û livînê min birin ser basê kirin cam bi min re hat û em çûn wê derê. Elmuhim ê fermalû û ê mehkûm û ê firar ev halê wan e. Elhemdû ji Xwedê re. Zarokê te çênebûn? Na. A min ê ewil bû. Eh. Hîn çênebû. A min ê ewil hîn çênebû. Wele rabû. Em birin em çûn Xwedê xanî me ji xwe re paqij kir. Heriya sor bû me tê da cam alî min kir. Em man tê de. Em salkê li wê de man xelas bû meşrû. Hatin gundê mala xalê min, mala xalê min Hemedê Teyîbo li Evdiselamê bû. Em hatin salekê jî li cem wan ma. De vir di wê de Wele em hatin vê derê, nema gehepekî hikûmet jî sist bû, bes de'w li ser me hebû. Wela û anîn rabû li vê derê. Xwedê biçe malî dikir, çi şixulê dikirin, her sal diçûn ew ewreqana dikirin binî û xwe li vê derê sitiran. Mabûn du sal jê re guhanî efû bilê. 16 sala mehkûm. Û çar sala hefs ket hefsê. Wela em bi vî halî me qedand rokê eyn roja ewilî Remezanê yê ji ser mûsim hat sihora peya bû roja ewil e. Ew rehmetiyê Xelîlê Mûsa bûn, êmey Çeneqçîkê, Brahîmê Caro wan bûn, giştik bûn, peya bûn, min jî li rûyê li vî min vînî wî çekî wî şûştin ser tifkê bû. Saet neh bû zarok li dorê çûn hatin dikanek li gundê me bû. Çû ji wan re xwarin marin fêkî mêkî ji wan re anî zarokê xwe re anî. Cîranê Mihemed hat cem wî. Ji xwe re ştexilîn cîranê Mihemed rabû ser xwe min dît teksîk jê digot a Ribheto kurmanc bû. Roja înê. Nerî wî depişînin dibin hundir we. Ez heyne em zanin pê herkê derdê me ji me re ye em derdê xwe zanin. Ez zanim bê çi li pêşiya min e. Ez hatim lê vegeriyam min got bi Xwedê wayî sê çar şirta jê daketin û cîranê Mihemed depişîn hewşê bi şaşî wî depişînin. Rab ser xwe hema ser dîwarê mala cîranê min tem mor xwe biqevêz û birev. Got nalê min got berê berê. Xwe sist kir. Xwe sist kir. Min cardî min jêr got rab ser xwe. Min vê derê li deriyê Havyalî nerî li aliyê Viyalî min nerî. Min nerî di do hewlo Rûsiyê xwe danî enî ser vê bîra me. Danî ser hesnê bîrê. Min got rab min got wayê. Girtinê devê derî girtin. Min got deriyê deriyê çi yar derkevin. Min aliyê bakur jî nerî. Min nerî didwa jî cardê hewla Rûsyê xwe danî ser dîwarê hewşê û miqabil wî û tewiqand. Min got rab rab. Min got ewil nereviya rab. Min got cerab isteqbala wan bike rab her pêşiya wan. Çû pêşiya wan. Xwedê heta vegeriya hundir hat çar qurûş xwe birin destûra wî neda nedişt. Ew kirin teksiyê birin û çûn. Xwedê muxtarê me rehmetiyê Hecî Elîm çû pêşiya teksiyê jî kir nekir ew bernedan. Îca dûr ji min re hat gotin li newala dîkê jî eyn wî rifheto xwe da ber. Ê xwediyê seyarê teksiyê. Gotibû wî berdin Niza çi qurse pere ji wan re eridandibû ya wê ji min bixwazin zê bidim we. Ema wî li vê newarê berdin û bera ji xwe re bireve xwe xelas ke kufletê wî hûrin kam nê çi. Gotibû welleh min nikarim berdin. Yanî wek wek exbariyê bû. Em nikarin wî berdin. Ya dê dûvre te ew hate girtin ji xwe di ber birayê xwe de. Te weke dayîk te çawa vêce jiyana xwe. Aha rehmet wî bavê. Ê te jî. Te bi rê ve bir. Bi rê ve bir. Ew çû êwî wî ew çû bi oxira xwe de hat girtin. Gelekî ev ji lê hukm birîn de destî ne ev kirin ser pênc sala sekinî. Ma tiştê ku li dor me hebû vir di wê de çend hezarê me li cem rehmetî Evdilwahid bû ji me re anî. Ew çû Hinek heywanê xwe me bi deng dabûn anî çû. Heqê mûsimê wî hesabê xwe da çû. Ez û pênc zarok distê min de sê keçik û du layê min ên û ez ser şeş û şewale genmê min pê bi tune ye. Û raziq Xwedê ye. Ez qenciya Xwedê ji bîra nakim. Keçika min î çûk Mehabad jî di sê mehê ye. Ez wê şîr didim. Berê Xweda Xwedê li ser sicada xwe rûnişt ez qenciya vî Xwedayî ji bîra nakim. Min got ya Rebena te çi anî bi pêşiya min giş qedera te ye. Bes ya Rebena tu vê tenê bi min re neke. Ez sênîkê û tasê nexim destê zarokê xwe nerin nav gund qedehê şekir û zeytê rûn negerin zarokên parsê nekin tu vê ya bi min re neke ya Rebî. Bes. Welhemd ji Xwedê re Xwedê ew bi min re nekir û min pişta xwe girê da mekîna min jî hebû. Xwedê çûm pûş min tanî min piştiya pûşan wî bi bênderek çêkir. Pembûyê payîzî em bi şev diçûn pembû û em bi şev dihatin. Ez çûm pembû min bi şev jî min mekîne dişixuland. Û gava ku li gund jî ez çûm çolê pûş qiyala nîro min Min xwarin marin da zarokê xwe min mekîne şixulan wilo min erdê nerî min got gelo hey bi dest min keve ji xwe rakevim. Şevê qey du saet ez radiketim ya ez ranediketim. Welhemdê ji Xwedê re. Min dî carkê mişterî hat ser bêndera min got wele va yek hatî ser ev Silêmanê cîranê me. Got va mişterî hatî ser bêndera te vay dê hatinê cîranê wer va hatî ser. Wele hema min jî lê wir got guher ma vê 4500 î. Wele min dî got wêne ma me wilo hema bikirin ka vera bê. Wele min şand dû rehmetiyê bavê xwe. Bavê min jî hat rehma Xwedê li miriyê we bijî û hat. Wele em çûn ji mir got 3000 a got çi min got Xwedê ji xwe min wilo ji lê wikir got. Got hûn vin meşin jî ez kêmî pênca nadim. Wele rabû me bi çar û nîva li hev dû kir. Perekê me dan me ji xwe re derasa wî hebû û kamyona wî hebû ji xwe re hêran û birin û çûn. Bênder wilo kirin. Bavê min çû ji min re heşt mî mî pênsidî. Heşt mî ji min re kirîn û min pênsid wereqî çewaleyê ceh bi şêst wereqî bû. Min pênsid wereqî jî ceh kirîn ber serê miyê xwe danî. Û elhemdê ji Xwedê re min hemû kar kir û Xwedê giş qedand. Cota guharê min hebû, du hingilîskê min hebû, hinek zêrê min hebû, newaya milanî carnê dibûm derkê min ji bavê xwe digot layê wê ji te re lazim bibe, dest ned wan zêrkê xwe, wê ji te re lazim bibe. Elhemdullah. Wala ev vaya me dî carkê ev got ev çîke hate îstîla ev ê çi hat gund. Ê întîfaê. Ê întîfaê. Qisim bû. Ez çûm cem Şêx Selîm, jin xala min bi min re hat. Min got xalo pênc zarokên min in û zilamê min di hefsê de ye. Wê ji mir derkeve dernakeve. Got berê tu ewliya yî. Wê ji te re derkeve. Wele ji mir sid'e çêkir û mir gişti qediman got wê ji te re derkeve. Ez hatim wele Xwedê Teala wilo çêkir 40 dolim erd bi navê min. 16 dolim di wir de ma û 40 jî mala Izzedîn û 30 dolim jî Seyranê re. Ma 16 dolim di wir de zêde. Dostê wek hazira gihan me got law tu bi navê tî eyla wî hey tu bi navê xezûrê xwe çêke wê ew 16 dolim jî bigihên te. Ê bi Xwedê ne bi dilê min bû ez zanim sîn û cîmê aîlê hene ne bi dilê min bû bes min gotina ew ê ku qencî bi min kiribûn ez spasiya wî dikim Ezîzê Emînê gelek bi min kir û ê wek wî jî gelek hebûn bi min kirin. Dostê min muhibê min hebûn. Hatin wele min got bi Xwedê ez vêya bêjim wê ew wê yekê nuqtakê li ser min bigirin min qêmî ji xwe nekir. Bê biqa qencî me pê kirî we pîreke ne xercê vê qenciyê ye. Min qêmî ji xwe nekir. Rew me ser navê xezûrê min çêkir û elhemdulillah. Rabû me çilo kir ew erdê xwe çand Xwedê birê me çaxê genmê ê Helebî bû. Birê min qûtê xwe derxist Çû kîsê ervan ji Qamişlo tanî û me bêjin kir û birê min ji me re çand. Xwedê Teala wilo kir di wê salê de. Xwedê Teala delîlê min diheyrîna jî. Min û birê xwe me erkê kerta sersalê bi 50 hezarî bû. Me nîv kert min û birê xwe kişand eyne min ji Qamişlo dihatin. Herkê 12 û nîv. Gona bera ew jî cem min gona birê min bera ez şirîkê hev dû. Bi Xwedê ez nebazan vê çax çend hezara çûn dîkê berê ey me kehrebel gund tune nebû li dîkê hebû. Çûn gava kert nerî kişand û nerî got ay a min re bihî. Min heqê genmê xwe da, min heqê felaheta erdê xwe da. Bi Xwedê ez nizanim bi 3000ê vê çaxê re bihîn. Herkê me 1500. Ê pere diştexilîn wê çaxê. Kîsa Simadê 15 wereqa bû. Heqê bênderê jî 4500 bû. 4500 ew min da pes. Û Xwedê Teala li hevdû anî min heqê genim da, min heqê Simadê da, min heqê gişî da. Û Xwedê Teala wilo kir ev efsê di ma me jê re bi emidê qedimand eyn Ebdilbasitê Seyda jî wê çaxê ket merselê û ji me re qedimandin. Mala Apê Ferecê jî Axir û Merve û ehalê me jî rib'e min dê qedimandin. Xwedê hingilîzkê me hebû. Min guhar nefirotin. Her du hingilîzkê xwe yek neh gram bû û yek jî şeş bû, heft bû. Min firotin. Pere jî li cem me hebû, me rib'e min dê da. Me rib'e min dê me qedimand. Me qedimand û Xwedê Teala qebûl kir. Sê sal, sal û sê meh jê çûn. Sê sal û neh meha di hefsê de ma û ji hefsê derket elhemdulillah û Xwedê Teala bi ser xistim Xwedê Teala ez mihtacî kesî nekirim ez teebîm bes Xwedê ez mihtacî nekirim elhemdulillah ji Xwedê re. Rabû me bîr kola camêrê wek hazira gişa me fezih giş fezih alî me kirin û bi Xwedê hetanî cem ew cotê guhara jî min firot min da bi çemento û bi çîkê me bi bîr seband. Û elhemdulillah heta naka Xwedê Teala giş qedan û serê we gişa sax bê û elhemd ji Xwedê re îro jî cezê vê ya ji we re bêjim vê sifriyê. Ez xweziya xwe bi wê çaxê tînim Got dihatim ji çolê got min serê zarokê xwe şûştin û min cihê wan datanî û min xwarina wan çê dikir min datanî ber wan zarokê min xwarina xwe dixwarin sifriya xwe giştik li ser diciviyan dixwarin diketin nav cihê xwe radiketin û ez jî li ser mekîna xwe rûniştim û li wan nerîm min digot elhemdulillah gi zarokê min tî û birçî jî raneket û neşûştî raneketin û mala Xwedê hezar carî ava û rokê tenê ji mihtacî kesî nebû ji rehma Xwedê pê be. Û hûn her hebin Rebî. Ji roja îro çi dixwazin? Îro roja îro ez ez tifaqiyê dixwazim ku giş Kurd bibin yek û ez Kurdistanek wilo xweşik dixwazim ku em ber mineta derkevin û heta hetayê em ne bindest bin û îşellah ro bi ro pêş dere. Û kurdek li kwî derê bijî gelkî kêfan tê gijî şiyar bûnê. Ê go eslê xwe winda kiribûn jî li eslê xwe vegeriya û ê go zimanê xwe winda kiribûn jî xwe dielimînin ziman û ay û Xwedê Teala îşellah Kurda bi ser xînê. İnşallah em jî te gelek gelek spas dikin. Destê me ji gotinê te xweş jî nabê. Dela. Em dibêjin malî ava. Xweş û awa jî ava. Û êşa got te kişandî jî hemî inşallah Elhamdüş Xwedê re erê wela elhamdüş Xwedê re. Û tu her hebê yadê. Tu her hebûn hûn jî her hebin. Belê temaşevanê hêja û delal wek hûn dizanin em îro li gundê Qijlê bûn me gera xwe jî bi dawî kir. Em jî kêfxweş bûn ji bo wî beşdarbûna we. Em dibêjin dayikê ku êşa xwe ayîne ser ziman, dayikê ku qala dîroka gund kirin û hûn jî şahidê vî tiştî bûn cardî em we sipas dikin. Em dibêjin benda me bin heta heftiyeke dî niha jî bi xatirê we.